Ji bo serkeftin li dijîra Şepêkwerê, divê hêz li ser zemînê werin şandin. Ev gotin di nava aliyên diplomasiyê navnetewî de gelek caran hatiye bibîranîn. Û bi taybetî jî piştî ku hêzên Rûsya derbasî Sûriyê bûn. Vê carê Wezîrê Berevaniyê yê Ferensî Jean-Yves Le Drian li ser heman mijarê ragihand ku têkbirina rêxistina Daişê bi pêwîstiya hêzan li ser zemînê ye. Di heman demê de rayedarê Artêşa Ferensî Pierre Dovelle jî da zanîn ku texmîntine ne serkeftineke lezgînî di têkbirina Daişê de çêbibe û ev yek bi pêwîstiya demeke pirî dirêj e. Hevdem Le Drian di hevdîtineke taybet de li ger radyoya Europa yek da zanîn ku ne gereke hêzên li ser zemînê bo şerê Daişê Ferensî bin. Li gorî ku ji daxuyaniya Le Drian tê xuyanî kirin ku hêzên Ferensî ji bo şerê Daişê li ser zemînê nayên şandin, gelo dekî şerê Daişê li ser zemînê bike û Ferensa xwestekên xwe li ser piştakê dimeşîne. Ji aliyekî din ve Wezîrê Berevaniya Ferensî Jean-Yves Le Drian li ser zimanê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî da zanîn ku ew amade ye hêzên xwe bişîne parêzgeha Raqqayê paytexta rêxistina Daişê li Sûriyê. Û serkeftina hêzên pêşmergeya jî li Şingalê kire nimûniyeke bo têkbirina Daişê. Daxuyaniyên Wezîrê Berevaniya Ferensî hatin piştî ku di hefteya borî de rêxistina terorîst hîn êriş bi ser Parîsê ve pêkanîn. Û ji bo tolhildana êrişên Parîsê, Le Drian tekez kir ku keşteya rakirina firokeyan ya Charles de Gaulle a Ferensî amade ye ku firokeyên xwe li dijî Daişê bikarbîne û jêderên piştgirî û bîrên petrolê yên Daişê armanc bikin. Ji aliyê xwe ve Serokwezîrê Brîtanî David Cameron jî derbarê operasyona li dijî Daişê de stratejiya xwe bo pêşeroja Sûriyê û rûbrûkirina rêxistina Daişê li gel Encûmena Giştî ya Brîtanya divê hefteyê de pêşniyar bike. Li gorî daxuyaniyên David Cameron dê ew ê hewl bide ku parlamentoya Brîtanî li ser derbaskirina hêzên leşkerî bo Sûriyê razî bike. Lê li gorî hîn jêderên taybet di hikûmeta Brîtanî de ku texmîn heye pêşniyariya Cameron rastî nepejrandinê were, ji ber ku hîn planeke hevgirtî bo têkbirina rêxistina Daişê ji aliyê civaka navnetewî ve nehatiye dayîn.